Seher serku spêde baş hêvîdarim hingoş spêteka xweş hebîtin ya ciwan. Ew dîmenê ku pişt min derkevîtin seher kêm demên salê li Akrê ev dîmene dubare bin min vêtin ez hindek wa dîmene bûm go deme diyar kirin. Yani ev baran barînê berdewam e ku çend rojên derbasbûyê bi taybetî vê dumayek heyf xelkê deverê bi giştî gelek dilxweş kiriye ji bilî cotyara. Çunkî bi rastî dem salên derbasbûyê nehatina baranê hişke salê xelk gelek gelek aciz kiribû. Nûke bihareke gelek zêde xweş derketiye. Eger ez behsî bihara sinûrê qeza Akrê bikim, yanî seher her sal Geştyarekê zêde li başûr û naverasta Iraqê, parçên diyên Kurdistanê, parêzgehên diyên yê li başûrê Kurdistanê hemû qesta Akrê dikin ji ber hebûna wî sirûştê ciwan e wê ku sinûrê qeza Akrê çunkî çend zîncîre çiyan li sinûrê qeza Akrê derbas bin, baraneke zêde lê dibarêtin û bihareke xweş lê têtin. Lewra geştyarekî zor qesta sinûrê qeza Akrê dikin bo cihên guzarî. Ev sala jî maşallah kulîlk, Rêbaz hemû core giya û ji bilî keskatiyê sinûrê Akrê hemûyê teweq kirî. Bi taybetî ev sê çar rojên dûmahiyê seher ser ku yanî ku piştî ew baranbarîna zêde hatî hetaf yan rojê gelekî li erdî da ca wekî em bêjin bihara xwe dixwe teve yanî hindî bihareka ciwana keska hatî. Berî nûke seher gulên biharî Naverasta heyva sê, dehî sê, pazdehî sê derdiketin heta nêzîkî bîstî sê. Bes çunkî baranê, barana zêde mecal nedaye evan kulîlka ku derbikevin tazê derkevin li gelek cihên solûrê qeza Akrê. Li hêşta li hindek cihan jî ji ber sermayê hêşta derneketiye. Sebare pirsyara te yanî barana Ev sala ku barî yanî serbarê ku xelkî nehatine û mûçey ev şerê ku dirûst bûy salên derbas bûy ku gelek nûçe nexweş hebûn li ser hişke saliyê bes kesê dil nexweş niye van nûçe taybetî behsî baranê dikim ez kes niye li ser li Kurdistanê ku yê dilxweş nebî vê baranê ji ber ku ha min gote te moçê dê rêkek çî tê şerê îhtîmala rêkek çî tê bes hişke salê hiç rêk naş tê taybetî ez ê behsî cotyara kem yanî rewşeka diya bi ser û çavê me ve diyar e kiştûkalê ve diyar e kertê çandinê ew çend salek bû ket bû xetereka zor a mezin da cotyar gelek aciz bûn her çendî însan nabît rehma Xwedê bihêvî bîtin lê yanî şilejaniyek dûdiliyek pê ve diyar bû ji ber nehatina baranê Çunkî jêderê avê jêderê jiyanê ye bûbû hindekî astengî. Eger ez behsî sinûrê qeza Akrê bikim yanî destpêka werzê payîzê û piştîngî bozistan û nûkeş naverasta werzê biharê ye. Heta nûke ewa ku amarê ku wêzgeha keşnasiya Akrê belav kirî senterê baş dirî yanî ez behsî Akrê dikim 1063 milîmetre hatin. Her çende ev berî du roja ev du rojên derbas bû ji gelek baran hat bû. Helbet rêjeka zêdetir bûy. Nahiya Girdesên 793 ye ku li sinûrê qeza Akrê û yani hem senter û hem sê nahiyê dîke Girdesên kêmtirî qira 793 yê milî mebesta min. Nahiya Bicîl 1559. Helbet ev rêje jî zûtir bî çunkî min gote te berî du roja ev wêzga keşnasî Akrê ev amarê belav kirîn. Nahiya Dînartê Min divê ez behsî vê çendê bikim 1639 milîm ku kêm sala ev jimare hatiye tomarkirin. Her çende nahiya Dînartê ku bi ser qeza Akrî ve ye nêzîkî Bilêw Barzan û Mêrgesorê ye ku dikevîte pişt ev çiyayê ku li min derkevîtin ev cî ku ez lê her sal li ser astê Kurdistanê yekê li wan cihan ku zortirîn baran barîn lê tête tomarkirin sinûrê qeza Akrê û nahiya Dînartê taybetî. Ev sala jî yanî jimareke gelek gelek dilxweşker e. 1639 milîm bi rastî bû bû ev sala çende xelk çende cotyar dilxweş bin hinde xelk jî dilxweş ji ber ku li gelek cihên dîtir kanî peqî bûn. Kanî hişik bû salê derbas bû ev sala ew kaniyê careke de vejî nebe. Ev jî dilxweşeke dîtir bû çunkî bo werzê چاندنێ بەلێ. باش ئەگەر گوێت لە منەوە بێت ئێمە ئەزانین بێگومان بۆ کشتوکاڵ ئاو و سەرچاوە ئاویەکان زۆر زۆر گرنگە بۆ نمونە برنج یەکێک لەو بەروبوومانەیە ئەمساڵ برنج و بۆ نمونە ئەسڵەن بە شێوە گشتیەکەی کشتوکاڵ. تا چەند لە ژێر کاریگەری ئەم باران بارینە لە خوا بەزیا بێ وا بووە کە ئەمەندەی تر پەرە بسێنێت ئەمەنەی تر بەروبوومەکەی زیا بکا. سەحەر پرسیارە گەلەک جوانە. هەلبەت چاندنا برنجێ یا گرێدا هاتنا ڕێژا بارانێ. یعنی ساڵا دەرباز بووی ڕێژا برنج چاندنی گەلەک گەلەک داکەت بوو گەلەک گەلەک هات بۆ خوارێ. ئەویشا گرێدای بوو هەندێ وەکو ڕێژا بارانێ وەکو پێتیڤی نەبوو. ڕاستە مەسەلەن گەلەک چاندنا برنجی دێتە کردن لەسەر زێ مەزن بوون من لەسەر خازری بەلێ ما ئەوانە ژی هەر پێدی یعنی پێویستیا هەندێ هەی ئەوان هەردوو ڕووبارە یعنی خازر و زێ مەزن و هەموو ڕووباری دیتر پێویستیا هەندێ هەی کو ژێدەرên ئاوێ بوو بێن بوون منە کانی ما ئەگە کانی نەبن مادە زێ ئان خازر ئان هەچی ڕووبارێ دیکە دچەوە ئاواویا بۆش بتن و درێژایە ساڵێ دێ ئەف ئاوە بوون منە دێ بەردەوام بێتن بوون منە جێگە وەکی خازری ناوەڕاستە هەیڤا هەشدا نەهدا ئان حەفدا ئاواوێ قوت بیتن نامینیتن چونکی ژێدەرên ئاوێ نامینن ژێدەرên ئاوێ کینە ئەو کانی ناوی کولچیا دەرکەبن ئەو بیرن کو لە جهکی ئاو پەقی بیتن چونکی گەلک بارانا کەتە سەرێک و تەڕاکم بووی لەوڕا هەلبەت ئەف ساڵە دی گەلک گەلک نوچەکە دڵخۆش بیت بۆ وان جوتیاران ئەوێت کو لەبەرە برنجی کوردی بچینن چونکی تو زانی سەحەر یعنی گەلە جرتا پرسیارا کری نوکە برنجی کوردی ئاکرێ بووە براندەکە جیهانی یعنی نەک تەنێ لە ئاکرێ ئان باشووری کوردستان ئان لە حەلەبچە و سلێمانی و هەولێر و دهۆک و کەرکوک و ئەوانە تێتە خوارن ئان باشوور و ناوەڕاستی عێراقێ بگرە نوکە وڵاتên ئەوروپی زۆرترین خواست ئەوی کو برنج کوردی جرباندی آن تجربه کریان خواری لە مۆڵێت وڵاتên ئەوروپی گەلە گەلە خواستێکا زۆر لەسەر برنج کوردی ئەوجا هەلبەتە گەلێک جار پرسیارەشی لە ڕێبەریە چاندرێ کردێ کو دێ هەلبەت ڕێژا چاندنێ یا برنج کوردی دێ گەلە گەلەک زێدە بێتن نەک تەنێ برنج کوردی بەلێ زیاتر فۆکسا سە برنج کوردی چاندنێ دیتر ژی یعنی ئاکرێ دەبەرەکە گەلە گەلەکە دەولەمەندە زۆنەکە گەلەکە دەولەمەندە ئەشم بێژم گەلێک جاران دهاتێ ناوخۆیی یە پێداویستیت وەرزی پرکەتن تایبەتی خیارە شوتیە تەماتەیە گەلێک بەرهەم دیتر ئەمەش بلی کو گەنمی یعنی ساڵە دەرباز بووی خەتەرەکە زۆر مەترسیەکە زۆر لەسەر هشکبوونا گەنمی هەبوو کو گەلێک گەنم هاتنە مەسەلەن هاتنە کێلان چونکی نەگەشتە وەختێ خو باش چێ نەبوو زۆر باشە دڵبرین دەست خۆش بێت.